Binerin heja li dû min çemê Xaburê ye yêko ji Bakurê Kurdistanê tê navçeya Zirganê û berê xwe dide Tiltemir. Ev ji 6 salan ve ev çem wiha av zêde lê nehatiye. Binerin çemekî naskirî ye çemê Zirganê ku ji Bakurê Kurdistanê berê xwe dide Aliyê Zirganê û her wiha tê bajarê Tiltemir. Pişt re jî berê xwe dide aliyê bajarê Hesekê. Lê bihatina vê baranê re îdî bajarê Tiltemir riya navdewletî ye binerin ew pira ketiye xwarê ji berî 2 salan ve ye. Ji ber wê jî çûn û hatin li ser vêriyê hatiye birîn. Niha jî xelk neçarin got bi peyetî bi niga biçin û bên. Binerin ava ku hatiye aveke xurt e ji berî 6 salan ve ev nehatiye. Ew devera ku hûn dibînin li wir weke pira hatibû çêkirin. Pirekî demkî bû çûn û hatin li ser hebû ji ber ava zêde jî ev riya navdewletî ya ku niha em li serin hatiye birîn. Yani weke mida diyarkirin ji 6 salan ve ev rê yani ev pira av lê wiha nehatiye. Niha daxwaza xelkê jî ev pira ku ez lê me ew jî bêçêkirin. Çunkî ku bi rastî niha zehmetiyeke mezin li vir heye binerin.